Giriya deyikekê ye. Çar zarokên otîzmê hene. Yekem car e zarokên xwe dibene seyranekê. Kuşlayê Komela Otîzma Liqê Dihok hatiye rêkxistin. Dayik û bavên van zaroka dibêjin em ji komelgehê hatîne dabirîn. Çunkî xwedankirina zarokên otîzmê gelek ya bi zehmet e. Daxwaziya ji xirab meztir kilîlên min ên stoyê min ve. Bes kilîl. Nuke heyata min bes ya biye kilîl. Ez sicnî me. Min dikan nîne, min xeste nîne, min çi erd nîne neşim. Taqeta min zêde ye neşim. Eve 20 sal e, eve jî 18 sal e, yêdî jî 14 pê hele. Kirina wan gelek bi zehmet e. Ev ê dibînît ne wekî wî ye ev ê gulê dibît. Ez hindî bo te dibêjim dê te gulê bît bes ez ê dibînim. Vêca hindî bo te behs kem ya bi zehmet e. Bi kurtî û bi kurdî biçîkê otîzm yê di biheştê de deybab yê di nexweşiyê û ezabê û meşeqetê û ez dişêm bêjim cehnemê de. Elhemdulillah em razî ne bi qedera Xwedê. Serokê Komela Otîzma Liqê Dihok dete diyar kirin, ev seyrane bi harîkariya çendîn xêrxwazan hatiye rêkxistin û ew hêvîdar e hikûmet pitir xwe li vê texê bikete xwedan. Em wekû Komela Otîzmê Liqa Dihokê rabûyîne bi rêkxistina evê seyranê bi rêka hindek xêrxwazên parêzgeha Dihokê. Merem jî ew bûye ku piraniya evan xêzana piraniya wextê di xwe Nav xêzanê bi xwe dane, mal dane, naderkevin. Têkeliyên civakî destnîşankirî ne. Ji ber wê çendê jî me ferz zanî em seqayekê xweş peyda bikin bo evan zaroka û xêzanê wana. Vêca me ferz zanî ku ev e delîveka baş e ya helkeftî ku hemî lê xir bibin û keyfekê biborînin. Li Duhokê 850 nexweşên otîzmê hene. Û heta niha ji layê hikûmeta herêmê ve hîç asankariyek bo ewan nexweşan nehatiye kirin.